Umeteke bûnê alemê ji me re çêkin. Ji bo ku em însan serfiraz yanî bûnê xelkê bin. Ne ku em sirf kole bin ji alemê re kar bikin û ew bikin. Ji bo vî şer kirin. Ji bo namûsê me, ji bo kerametê me, ji bo me bi însanan nas kirin va şehîdan. Navê me Edhem e. Kurê Elkî Dêmû me ji Kobanê me. Kar di vê şehîdligehê de min dikir. Me kar dikir min û va hevalan. Hevalê me jî hevalê Mehmûd ez wî cebhe de hevalê Mehmûd şehîd ket me rakir anî vêrê. Ez hatime şehîdligehê ez neçûm. Sazî hatime ji vê şehîdligehê. Min û hevala me kar dikir. Car hebû me heta saet danzdî şev kar dikir. Me tirb dikolandin, me lê dikir, me tesîs dikir, me çêk kir. Saya va şehîdan de jî îro em li vir rûniştine, em şorê dikin. Ne şehîd biyana em nikabûn li vir rûniştana. Wela kesek ji me niha li vir hebû. A me va kara kir, me va şehîdê wa ava kir gişkî û heta rê îro em tê de kar dikin. A şehîd jî cem me miqedes e. Navên min Mistefa Alûş e. Naskirina min berî vê partiyê ez raketî bûm. Min tiştek nizanbû. Wexta ku min va partiya nas kir, me sozek da ku em kar bikin ji bo vî welatî. Û min û kurê xwe me tev qirara xwe yê welêt da. Kurê min çûya neçû. 92yan de ew çûya neçû. Di 94an de şehîd bû, em hatine vê derê, ji Reqê bûm. Ez hatime vê derê, me soz da şehîdan, me got em şehîdligekê ava bikin. Ne ji bo zarokê xwe, ji bo zarokê dinyayê tevayî da em ava bikin. Me civîneke xwe çêkir û em li jinak derketin ji çar kesan. Ez, hevalê Osman, hevalê Abûriyad, hevalê Hemedxan. Em hatin vaz şehîdliga me ava kir. Korta yekê me kola xwedî êrd hat em sekinandin. Û me berdewam kir. Me berdewam kir. Me pir zor û zehmetî di vê şehîdligê de dî. Di rî zor û zehmeta em tê re derbas bûn. Ji bo vê royê, ji bo vê royê ku hîro ro li me hilatî û dinya tevayî li ser me deng dike. Şehîdê dinyayê ketnêke, ê proleteryagê ketnêke û şehîdê her çar parçeyê Kurdistanê ketnêke. Va şehîdana ê ê dinyayê ne, ne ê Kurda tenê ne. Bira kes nebêje va şehîdana ê Kurdan e. Na, ê însanetiyê ne, ê rûmetê ne. Wana wexta ku berî xwe da, berî xwe da mirinê, wana va hesaba kir. Ez têm naskirin Osmanê Simiyê me ji bajarê Kobanê ji Kela Berxwedanê. Ji ber ku em dibêjin bajarê Kobanê. Kela berxwedanê va şehîdan wan kir kela berxwedanê. Yanî berê kesekî ne em nas dikirin ne Kobanî nas dikir. Ji ber ku Kobanî Serok Apo nigê xwe çekir hat Kobanî danî. Şehîdê yekem hevalê Fîraz ji Kobanî ye. Şehîdê yekem ji hevalê jin hevala Dicle ye ji bajarê Kobanê ye. Ji bo vê jî Kobanî yanî ji dijmin re bî kulekî pirî mezin e. Dixwaze Kobanê ji bin de rabike. Lê va qehremanê me wana hîşt ku hemû tiştê dijmin li ser Kobanê ser Rojava vala derkeve. Ji ber Kobanê ji her kesê kîro min got bê kulekê, bê êşekê dixwazin çawa Kobanê rabikin. Çawa Kurdan rabikin. Yanî Kurd divê tune be, Kurd divê navê wî tune be, li vê dinyayê tune be. Ji ber hebûna me tunebûna wan bû. Ew hebûna xwe di tunebûna me de dibînin. Hebûna me jî di tunebûna xwe de dibînin. Ji bo vê çi ji destê wan tê dikin. Û çi sîleh jî hat dan meşandin. Lê va qehremanê me ew ê ku di bin felsefa Rêber Apo de mezin bî, xwe azad kirin, mal û malbat dev jê berdan, sîstema dijmin, zihniyeta dijmin dev jê berdan, ew kesî fîdaî derketin ortê. Wan kesî fîdaî xwe fîda kirin. Wana hîşt ku hîro hebûna Kurd çê bibe. Wan hîşt ku hîro Kobanê em dibêjin Kobanî kela berxwedanê cîhan tevayî Kobanê ji her derê bêtir nas dike. Wa berxwedanê hîşt bandor bike ji her çar parçeyê Kurdistanê û heta ji cîhanê jî kesên transnasyonal ew jî hatin. Yanî ev şehîdlik bû pirake navbera her çar parçeyê Kurdistanê de gihand hev. Wan gelê Kurdistanê gihande hev de. Û ez bi hîvî me jî hemû gelê Kurdistanê hîn daha zêdetir dest bide hev xwedî li van derkevin. Xwedî li va qehremanê me derkevin. Ji ber wan xwe fîda kir ku ji bo em jî wek vê dinyayê em jî jiyan bikin, azad jiyan bikin, navê xwe, zimanê dayika xwe denkin. Em hîro di siya wan de azad dijîn. Hebûna me di siya wan de ye, bi berxwedaneya wan, tekoşîna wan bû. Wan xwe fîda kir ji bo me ku hîro em li vê derkeyê Şehîdliga Diclê Em azad dijîn, em azad diaxivin. Navê min Cîhan Bozan e. Ez ji bajarê Kobanê me. Hevjîna Şehîd Mehmûd ê yekemîn im. Tedî rast e 2013 Cebhet Nesra şer dest pê kir li Til Ebyedê. Hîn destpêka şer bû, kesî nizanbû mesele şer bi çi awî ye, bi çi dubarê ye mesele milet berxwe bide jiyan bike. Destpêkê de grûpek çêkirin, te dî berê asteyîş tune bû hêza rewan bû, her kes bi hêza rewan derdikete hacizan, destpêkê li hacizan sêr dikirin ji bo milet çûne hatinê. Fikir û felsefa Rêber Apo me berxwedanî jiyan kir, miletê me her kesî Kurd û pêşketin û çi hawî berxwedanî bikin anî bala xwe, lê her kesî ji dest xwe de dest pê kir. Ne gotin em bavê zarokan in, ne gotin em xwedan mal in, ne gotin mesela em xwedan milk in. Her kesî got çi bê xwestin em ê ber xwe bidin û jiyan bikin. Heta em hene Ti carî em nîl nemastengiyê gelî me bibîne. Dema ku milet di şer de kete kemînê cara yekem grûpê yekê 27 kes bûn. 27 kesan dest pê dikir ku li wê derkê bûn. Ji yek hevalê Edhem bû bi grûpê 27 kesan re. Erê hevjînê min ji min re axaftin kir got em niha di kemînê de ne ji me re duan bike îşellah em ê hetanî. Piştî nîvro em ê derbas bin înşallah Xwedê me xelas ke me werine mala. Kêfê min xweş e me got temam e elhemdullah. Piştî ku xeber dane min gotin dikê werî li cem me saziyê hinekî karê te heye. Min got min re bêjin çi heye got hevjînê te birîndar e em kê bîne dikê derbas bî werî ez sebe ku hatî bîbînî. Min got temam e. Em çûn te dî berê sazî saziyê me mala gel bû. Destpêkê mala gel dihate naskirin. Hevalan wê derkê de kar û barê xwe dikir. Her kesî tê de cî xwe girtibû. Rêxistin nas kiribûn. Eno bi çi hawî ye. Dema ez li wê derkê bûm, milet hat, makîne hatin, milet ketî hevdî dinya bê erdê erisatê ez nizanim çi heye. Bi navî birîndarî ez çûme wê derkê elasa swarem bibînin. Ku dema gîj makîneyê peya bûn min dî xwe çe dikene. Mehmûd tenê di makîneyê de ma. Min got çira hûn gî peya bûn Mehmûd peya nabe ye. Got tiştek nabe hinekî xwe qewim bike, berxwedan jiyan e, em her kes li ser vê fikir û felsefê ne. Tu bira qasî xwe bî. Min got bes min re bêjin çi heye. Dengê yekê bang kirin got bê namre namre şehîd Mehmûd namre. Pirranî milatî me yî ku niha têne şehîdligê tedî nasî pir di deveran de tune bû hevdu nas nedikirin. Lê her kesî ku niha tê vê şehîdligê bi xwîna zarokê xwe hevdu nas kiriye. Ji ber ku em her kes bi xwînê nasetiyê me çî bû. Em ferq û cudahî nakine navberê şehîdê xwe. Çi ereb be, çi kurd be, çi suryan be, çi aşûrî be em dibêjin em kurd her kesî hemêz dikin. Ji ber ku niha şehîdliga Şehîd Dicle hîro têkeve nêv ne hêjmartin. Pêşiya xwe heye lê dawiya xwe tune ye. Ji ber ku her kesî êşek di vê şehîdligê de dayê ye. Şehîdan can dayê ye, bedel dayê ye. Ber xwe dane, axa xwe parastine, gelê xwe parastine. Şehîdan em parastin, va gela parast, va mileta parast. Wana çi tiştê herî giranbiha can û ewê wan bûn, bedel dan. Lê ka em çi bikin? Em jî gerese xetê wan bişopînin, li pê doza wan bin, li pê fikir û felsefa Rêber Apo bin ku va tişta em derxistine holê, dinya li pêş me ronahî kir. Lê hegerse em ji taritiyê derxistine ronahî, em jî vî tiştî ti carî ji pê xwe nêlînin. Em dibên çi bê xwestin ji bo şehîdan em bikin ne pir e. Heta em hene, heta em kanin, heta em ber xwe bidin, çi ji me bê xwestin geres em nebên me kir û nekir. Lê em bêjin em hîn çi bikin ji bo şehîdan, ji bo Rêber Apo. Her kesî dengî me digire lazim e ti carî geresê ku derbasbûnê derbas bû ber şehîga şehîdliga Şehîd Dicle re li pê xwe binêre binêre ka Me 40 pê xwe hiştiye û em kê 40 pêş xwe bikine. Ne kêm e. 26 sal ne kêm bûn Rêber Apo di navberî çar dîwaran de da haliyakî û heta niha berxwedanî jiyan dike ye. Ji bo çi? Ji bo gel, ji bo milet, ji bo axê, ji bo wekhevî, ji bo destek bide miletî xwe, selametî, aramî ê her kes vî tiştî ew nake ye. Em dibêjin tedî rastiya ke em niha berxwedanî jiyan dikin em xetwe xetwe bi fikir û felsefa Rêber Apo gavê pêş de davêjine em dibêjin em xetwê davêjine lê ka îl pê me çi bikin. Em dinêrine her carê deng ji me derdikeve xetwe heye lê îl pê me çi rehet niha bêdeng mane. Heta dera dengê min digihêjê kê eger se miletî Kurd rastî nas bike li ser axa xwe ji bo şehîdê xwe Ji bo gelê xwe, ji bo kurdetiya xwe ku destpêkê kurd çi bû û heta niha jî çi dikin ew li pê çi ne, vî tiştî çi car ji bîr nekin. Em dibêjin em niha di saya şehîdê xwe de, te dî rast e, şehîdan can da, bedel da, em hîn heta niha li ser vê axê ne. Em bêjin em rehet in na wella ku ne ew nabana, ne ked û tehb û êmeg û kedê wan bana, me jî îro li vê derkê nikom bo axaftin jî bikira, me nikom jiyan jî bikira. Lê niha bajarî me bi hezaran sazî tê de çêbûne, dezgeh tê de çêbûne, parastin çêbêye. Çi dê xwestine ber xwe didine. Elhamdulillah miletê me ti carî gerese em bêjin her taxekê re em derbas dibin. Lê em li erdê dinêrin her kolanekê, her axekê, her tê de binêre xwînê şehîdê me hîn heta niha em derbas dibin em dê li vê derê filan şehîdî me bû, li vê derê filan şehîdî me bû. Em ti carî şehîdê xwe ji bîr nakin. Cudahî nakine navberê şehîdê xwe. Çi ereb be, çi kurd be, çi suryan be, çi aşûrî be, em dibêjin em kurd her kesî hemêz dikin. Ji ber ku niha şehîdliga Şehîd Dicle hîro têkeve nêv nehêjmartin. Ji bo rûmeteke bînî alemê ji me re çêkin. Ji bo ku em însan serfiraz yanî bînê xelkê bin. Ne ku em sirf kole bin ji alemê re kar bikin û ew bikin. Ji bo vî şer kirin. Ji bo namûsê me, ji bo kerametê me, ji bo me bi însanan nas kirin va şehîdan. Soza me em heya kanin em ku dest me biqede çi kar ji şehîd re be, şehîd ew bike em e bikin. Ji destpêka vê şehîdligê de û hetanî birî hîro û em ne poşman in, em ne poşman in û me zorokê xwe tê de dan, em ne poşman in. Eger ku ne va şehîdana bûna, em tek însan di vê derê de nediman. Û va ne cara yekê ye. Ne cara yekê ye ku dijmin li me wanî dike. Va şehîdana hîştin em li ser nigan bisekinin û em bi dinyayê naskirin dan û wan soza xwe da. Wan ê tewrî giranbiha li cem rihê wan bû di ber me de da û em jî soz didine va şehîdan hetanî ku dilopek xwîn di canê me de hebe em ê bişopînin şopa wan û em bi vê re xaynetiyê nakin. Yani rast e belkî pir bi êş e jî. Yani dema em tên dibînin yani ew ê hane ku em kirin welatparêz. Çûn şehîd ketin. Û ê me kirin welatparêzî çûn şehîd ketin. Yani êdî bû mersalakî gav paşda çekirin nema. Îro şehîdlik tije bê ji bajarekî meztir bê ye. Heger e ku em xwedan demîr û ûjdan bin, gerek em her tiştî di xwe de bikujin. Em tekoşînekî bikin. Em hîviya wan pêk wîn werin. Daxwazê wan pêk wînin. Em gereke ala wan bilind bikin. Em vî sozî bidin. Ez vî sozî didim. Heta ji destê min were ez ê gavê paş de çer nekim. Çi dibe bira bibe. Em ê tekoşîn bikin, em hîviyê wan pêk wînin, em ala wan bilind bikin. We di siya wan de li ser riya wan jî Wê serkeftinê mezin a me be. Rast e tedî ku dema heval Mehmûd çû 2013 çû şer zarokekî xwe hebû. Zarokî xwe salek û heft mehî bû. Lê hemdillah niha jî me ber xwe da, me mezin kiriye, hî sal ketê 14 salî ye, ber xwe dide ye, zimanê kurdî dixwîne ye. Serî me bi kurdetiya me bilind e. Her carê ez jî niha nêv rêxistinê de me sazî malbat şehîdan de kar dikin. Ez her carê darim têm dibê mama min re bêje bînê ku me êşek dî îşela kesek nebînê. Her carê ez darime mal dibê mama me bêje şehîd hene wekî din jî çi dibe bira bibe. Heger se bê xwestin çi bê xwestin em dibêjin ne malbat tenê. Gelî kurd tevahî destî xwe di destî hev ke wek hevî nas bike va rojê tarî em derxine ronahî ji bo malbatan, ji bo milet, ji bo gel û bilexes ji bo Rêber Apo Abdullah Ocalan. Em çi bikin jî ne pir e. Em ê ber xwe bidin û berxwedan jiyan e. Can bi gorî welîd gelo cano Navê xwe li van ewran ke cano Li siya mişte nûrê kaş ke cano Dilê van gulê mora şa ke cano Li siya mişte nûrê kaş ke cano Dilê van gulê mora şa ke cano Amedê va mêrxas şandin cano Sitiya xweş ji sîrî gandin lo cano. Ji destpêka vê şehîdligê de û hetanî birî hîro û em ne poşman in, em ne poşman in û me zorokê xwe tê de dan, em ne poşman in û em ê bi ser kevin înşeallah, em ê bi ser kevin, em ê bi ser kevin, em ê bi ser kevin.